154 roje li HDP Başûrê Kurdistanê mangirtinekî berdewam dike. Armanca vî mangirtinê tecrîtel ser rêbera poşkandin bû. O 5 me 6 mehe ev mangirtin dirêj dibe û berdewam dike. Ez dixwazim li vê bangewaziyekî bikim. Li faşist yani ew polisê AKP faşistekî pir mezin nêzîkatiyê dayika yani hêrişê ser dayika dikin li Bakurê Kurdistanê. Ew dayikê ku dixwazin dengê zariyê xwe bigîjin cîhanê berxwe didin ama ew faşizma AKP û MHP her dem êriş li ser we dayika dike. Ev êrişa em şermezar dikin û em dizanin ku ev êriş tenê ew mejûyê wa polîsanî ne, mejûyê AKP û MHP ye. Ew mejû jî kengê bibe bira bibe her dem faşizm têk çûye û berxwedan bi ser ketiye. Berxwedana we dayika bi ser bikeve ez hemû we dayika silav dikim. Yekemîn dixwazim wî bêjim. Îro li girtîgehê Bakurê Kurdistanê 7000 lawê we dayika li girevê de ne. O êdî rewşa hemû we hevalê me ketiye xeteriyê. Gele îro şûn de herkes bi herkê kolana dengê xwe bilind bike berî ku şadet çê bibe, berî ku tiştekî nexweş çê bibe, gele herkes vê li dora ve çalekiya bibe xelekekî wekî agir. O dengê xwe bigîjîne heya îmralê. Daxwaziya me hemû mafê mirova gelê ku bêje ez welatparêzim, gelê ku bêje ez ji bo aşîtiyê dixwazim tiştekî bikim, îro fikr û remanê rêbera po ji bo aşîtiya û ji bo yekîtiya hemû gelan e. Gele herkes li dora ve fikra bibe xelekekî û dengê xwe, dengê heval Leyla û heval Nasir re bike yek. Spas dikim.